Belê çalakiyên Îranê li Rojavayê Kurdistanê ev kiryarên ku Îran dike gencan di nav milîşatên xwe de organîze dike. Her wiha rewşa gera pazdehemîn a civînên Astanê ku wê li Soçî birêve biçin. Em derbasî Dortmund bin. Ebdulbasit Hemû endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Dem baş kekê Ebdulbasit. Kek Ebdulbasit ji vê sekna Îranî em dest pê bikin. Milîşyatên Lîweya Fatimiyûn 250 kes li Hesekê û Qamişlo xistine nav hêzên xwe de. Gelo ev ev kiryarên Îranê ji alî Sûriye ve çawa tê nirxandin, ji alî hêzên navneteweyî ve çawa tê nirxandin, çawa rê didin ku dewletek din bi vî şêweyî destwerdanê bike? Berî her du şî dem baş e ji bo te û temaşevanê hêja mamosta Cemal û karmendê Kurdistan 24. Yanî îro hevalbendê Sûrî rejîma Îranê ye. Yanî ti carî Îran ji hemû tiştê ku danûstandinê Sûriye çi li bakurê Sûriyeyê çi li qubletî Sûriyeyê dûr neketiye. Yanî îro Îran hevalbendê esasî ye yê piştevaniya Beşar Esed. Helbet îro ev kiryarên ku îro dixwaze kesa derbasî di nav hêzên Fatimîn dikin gelek lîwaê dîtir hene. Yanî çi Zeyneb çi kesên Şîî got Ref'e de hene yanî ev îro Îran yanî bo weke çawa seretanekê di navbera hundirê Sûriyeyê tevayî de yanî bi rastî ev tê xuyakirin Îran feraxekê li hisê dixwaze rejîm hinekî lawaz dibe dixwaze piştevaniyê bike bi alîkariya wê bike bêhtir wê qewîn bike bi awakî got karibe bi taybet nakokiya di navbera wê herêmê de çêbike, bi taybet ew piştî ew êlên erebî ku hinekî serî hildan û bi taybet jî îro ew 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 muxeyem li hol bûye weke qumbilekê DAIŞ'ê. Yanî îro hewerim êno planek heye dixwazin herêma roj Hilatî Ferat hinekî ber bi bi nakokiyên mezin de bibin û evana jî dibînê pirsa herî esasî bi rastî Amerîka gelo Wê hinekî bi quwet li hemberî ve bisekine. Yanî îro mesela Rûsya jî gelek tevgerê xwe di hundirê rojhilatî nêzîkî Todmor û Meyalîn û Dêra Zorê de dikin. Ev plana Îranê planeke berfereh e yanî ji Iraqê dest pê dike, ji Sehrayê Todmor dest pê dike. Dixwaze îro îro nêzîkbûneke xwe û bêhtir ew weke xeteke wê hebû dixwest îro derbasî Til Koçer û û Şingalê bibe derbasî heta Behra Sibî ew planeke Îranê giran e. Bi rastî jî îro ev plana hanê dibînê ser ew kesên îro xwe desthilatdar dibînin li hundirê Sûriyeyê de bi taybet Rojhilatî Ferat gelo ew planê Îranê û planê rejîmê gelo wê cedî bin li hemberî wê yan jî wê hineke danûstandinê wa jî wek çawa serhildana Şamê dikin gelo bi hev re têkilî hene. Bi hewriya min de ê herî dixisirê miletê Kurd û Plan ser serê miletê Kurd dijwar û. Di vê çerçeveyê de ez dixwazim ji te bipirsim Kekê Ebdulbasit nuha hin agahdariyên taybet ê ku wekî Kurdistan 24 me wergirtî. Îran li gel hin eşîrên, hin hozên Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî peywendî danîne. Yanî hin kes ji wana berpirsên wan hozan ên wana eşîretan birine Tehranê, birine Îranê peywendî li gel wana danîne. Gelo ev yek çi metirsiyê dikare ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê peyda bike û her wiha li gor agahdariya me rêvebiriya xweser jî ji van peywendiyan agahdar e. Fermo Bêguman, bêguman ji xwe pirsa herî giring e pêwistî tê xwestin ew rêveberiya xweser gelo planê Îranê heta kîjan derecê pêre li hemberî ye, pêre ya ne pêre ye. Hûn dizanin jî yanî planê Îranê li Şengalê wek çawa Heşda Şe'bî dest pê kir. Di heman demê de ev tewqît yanî dixwaze vê herêmê bixe bin bandora xwe û ereba bi kar bêne. Yanî hûn dizanin mentiqa teşeyyuh yanî ew plana teşeyyuhê li Meyadîn û û Ebû Kemal wana gelekî xurt e bi rastî yanî mêjiyê gelek ereb kerîne, gelek hêzên ereb xwe dibêjin em şîî ne. Evana bi rastî Îran zû de li ser dişuxile. Yanî îro Îran bi menheciyeteke mêjiyê mêjiya bişoyê dixwaze Sûriya bixe bin bandora xwe wek çawa zemînek ava kir li Iraqê ku karibe plana bimeşîne. Îro bi rastî dor li ser dora Rojhilatî Ferat e û pirs ew e ew kesên rêveberiya xweser gelo win îro li Îranê re win li hemberî wê bisekinin vê planê û rejîmê ya na divê ev pirs bi rastî herî giring miletê Kurd. ji rêveberiya xweser bike û planê Îranê heta kîjan dereceyê nakokiyên wek dewa nakokiyên di navbera Rêveberiya Xweser û rejîmê de çi li Hesekê çi li Çargoşiya Qamişlo yan li Hesekê çêbû gelo cedî ye ya na? Bi rastî di baweriya min de evana piştevaniya Îranê hatiye ku planekî meztir li hemberî vê herêmê bibe û taybet jî piştî ku îdara Amerîkî ya nû hatî dixwaze hinekî nermbûnekê di li aliyê Şamê de diyar bike. Evana bi hemû bi hev ve girêdane û wek ku diyar jî kir yanî civîna Astana li dar e wê gelek tişta bi xwe bêne û gelek jî giring e wek çawa îro Îran û Tirkiye û Rûsya dixwazin gelek welatê Ereba, Libnan û Iraq jî vekişêne wê civînê. Bi rastî îro ev planê Îranê heziriyekê dike li mentiqê ku desthilatdariya xwe ferah bike û piştî ku komîta destûrî bi rastî bê encam derket, evana heziriyeke nîzam û Îranê beriya întîxabatê wê ye ku sala heyva pênca de çêbibe. Her di wê çerçeveyê de min dixwest ez ji te bipirsim kekê Ebdulbasit nuha. Berî demeka Kurd gera pêncemîn ya Cenevê bi dawî hat ya Komîteya Destûrî encamek bi dest nekevt, her piştî wê bi demekê gelekî Kurd. Nuha ev welatên garantîkar ku Rûsya, Tirkiye û Îran in, li gel çend welatên din ê Erebî ku te bi nav kir Urdun, Iraq û Lubnan jî dixwazin dîse van gerên Soçiyê aktîv bikin. Her çend berî demekê hatibû ragihandin ku ji aliyê Rûsya bi xwe ve ku dê wan geran pasîv bikin, çareserî li Cenevê ye, lê dîsa aktîv dikin. Nirxandina te ger ez bigirim kekê Ebdulbasit? Bi rastî dixwazim amaje bikim kek Cemal planek dibe îro laşekî leşkerî dî dixwazin ava bikin. Hûn dizanîn biryara Cinêv ya 2012 û ku hinekî ew heyet hikûm întîqalî ya veguhêz hebû pişt di wir de jî encûmanek eskerî hebû. Di wir de menasa Mosko erê dikir, menasa Qahîra dikir, heyet tensîq erê dikir. Ez bawer im yek ji xalê giring wê li Astana bikin û belkî bixwazin laşekî leşkerî li ser erdê ava kin bi alîkariya Îran û Rûsya û Tirkiyeyê heker xwest bi cedî bû wek çawa hûn dizanin jî yanî çûna Sûçî opozîsyon nerazî bû ne pê re bû lê encamê Sûçî wek komîteya destûrî en nuqteyê min te nêmeyzenê komîteya destûrî encamê biryara û civîna Sûçî bû mumkin e biryarek dî derkeve û ew gera bêtirson ku digerihê û dixwaze li Rûsya û herê Îran û Şamê bi çerçewa ku karibe hinekî laşekê dî ava ke miletê Sûrî pê mijûkê ber ku komîteya destûrî encam nestan heyet hukm întîqalî çênebû dixwaze bi awakî dî laşekî dî çêke laşekî ku karibe baweriya min de Şam û çûna serdanek yanî rêveberiya xweser dikeve wê çerçewê de ku karibin laşekî dî ava bikin ew laşî rêveberiya xweser tevlî wê bê vê dimîne pirs gelo opozisyon û îtîlaf û Tirkiyeyê heta dawî wê razî bê ez bawer im hinekî ew danûstandin û guftogo wê li ser vê masê bê herî biryara hedef û armanca Astana Ev e yanî ku laşekî leşkerî û hûn dizanin 1200 însan namek ji bê tirsona şiyandiye. Evana dikeve xala ku laşekî nû ava bê û ew jî bi rastî mumkin mesarê Cinêvê bibe mesarê laşekê leşkerî dev ji Komîteya Destûrî berdin. Ewa wek hûn dizanin çawa biryara Cinêv 2025 2022 pênc çar ewana ku heyet hukm întîqalî bû, meclis eskerî bû, komîtek destûrî bû, piştre hilbijartin Nehatine laşekî leşkerî mumkin e, ez wek texmîn dikim, hinekî danûstandin pişt perdê ev gava tê gavêtinê gelo heta kîjan derecê Amerîka û hêzên hevpeyman wê ceddî bin ya jî wê pêre bin, dijî ew dizanin yanî dema Sûçî jî ne li gorî dilê Amerîka bû lê hate wek qembûlkirin û komîta destûrî encam da 50 ji nîzam û 50 kesên sivîl û 50 ji opozisyonê. Ez bawer im hinekî yek ji xalê herî giring e Ew civîna Astana ku laşekî leşkerî nû tê behskirin û tê avakirin. Kekê Ebdulbasit nuha dihate dihate xwendin, wisa dihate pêşbînîkirin ku çareseriya siyasî ya Sûriyeyê nêzîktir dibe lê ev kiryarên di dema dawî de ku rû didin diyar dibe ku ku çareseriya siyasî dûr xuya dike, alozî xuya dikin. Xwendina te çi ye Kekê Ebdulbasit? Bi rastî mixabin evane wek rastiyekê heta niha ti ecinde û çi nerînên ne Amerîka û ne welatên hevpeyman û ne Rûsya heta dawî li hev nekirine ji bonî çareseriyekê û şer û pevçûnê we bil wekalê dibin. Lê dibîne eno ev îdara Amerîkî ya Biden gelo wê meydana Sûrî bihêle ji Îranê re wek çawa Iraq hişt ji Sûriye re. Mixabin wek diyar dibe Amerîka û Biden hinek mijûl bûye bi pirsgirêkê xwe yên hundirî û diye. Yanî ew xwendina Biden û gotinê wî bi rastî hinekî ew qonax guhdanek mezin neda Sûrî. Tevlû em hinekî geşbîn in bi stafê ku hatiye danîn. Lê diyar e heta niha Amerîka hinekî hişkere li hemberî va planê Rûsya û Îranê hinekî ne ceddî ye, hinekî ben siz dike yanî bi rastî jî ev e îro Rojhilata Feratê û mentiqa Kurdî bi rastî hemû digihine hev li ser armancê Kurdî, mixabin jî Kurd bûne yedek ji destê xeyrî xwe û yekrêziya mala Kurdî herî pêwîst e ku bê avakirin hûn dizanin jî. Kekê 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 Abdulbasit di di sîbera vê aloziyê de ku Li Sûriyeyê çareseriya siyasî dûr xuya dike. Di asoyê de xuya nake ku çareseriyeke siyasî zû were Sûriyê. Welatên zilhêz li ser rewşa Sûriyê yanî hîn alozî di navbeyna wan de hene. Di sîbera vê yekê de bi garantoriya Amerîkayê welatên Yekîtiya Ewropa hêzên hevpeyman Pêkanîna serkeftina diyaloga Kurdî Kurdî dikarîbû bandorekê dikare bandorekî çawa li sekna Kurd bike, navenda Kurd bike. Nirxandina te ger bigirim kekê Abdullah. Mixabin ji xwe ev e yanî em yanî her kes dibêje yekrêziya mala Kurd yanî îro mixabin yanî ew êrîşên li ser ENKSê û girtiya hîna jî ew planên ku beriya danûstandinê bin berdewam dikin. Mixabin em dixwazin yanî îro hemû miletê Kurd dixwaze û pêwîst e ku yekrêziya mala Kurdî avê de Kurd xwe bên parastin. Yanî îro di nakokiya îro xortekî Kurd ji pişt ve tê kuştin dibêje ez DAIŞ im. Yanî îro gelek tevlûheviyek di rojhilatê Ferat û bakurê Sûriye de hemû jî îro qurbaniya wî gelê Kurd dê stana Sûriye didê. Yanî îro hemû bûne yek li hemberî Kurda. Mixabin jî PYD û Rêveberiya Xweser Yekrêziya Mala Kurdî naxwaze şirîkatiyekê bêje wek çawa ser beyvdarê wê dibêje ên û em û ene kesê plana me dijî hev e dervî wê me çawa karibin yekîtiyekê mixabin lê karê bi Hemed El Faris û Sanadîd re bike û herê Şamê bike lê nikarê bi ene kesê û Xweşgirê Roj re bike. Pirs ev e kek Cemal mixabin îro em bi qonaxek gelekî zehmet de ne û bi rastî jî lê em hinekî bi geşbîn in. Îrada miletê xwe û ev ti carî em ye's çênabe lê ev heqîqeta kul û derdê miletê Kurd ya ku em rastiyê bêjin û ya dilê her Kurdekî xemgîn evana rastiyek e. Îro Îran, Rûsye, Tirkiye, rejîma Beşar Esed, hulefaê me ne gelekî cedî ne me re wek çawa yanî dema ku li Kurdistana Iraqê jî heta referandor çêbû Îro ew welatên Amerîka û welatê dîtir bi cedî piştevaniya referandomê dikin. Em bêjin nebêjin siyaset mesalih in lê divê berî her tiştî yekrêziya me hebe. Lê mixabin qerara Qendîlê û biryara Qendîlê ne mumkin e nehêlê yekrêziya mala Kurdî herê û ev heqîqet û ev rastiya hene em meçar in teamulê pê re bikin. Kekê Ebdulbasit nuha li ser erdê wê neyê ku li Ê Rojavayê Kurdistanê jiyana alozê ku xelkê me li Rojavayê Kurdistanê dijî, wekî Kurdistan 24 her dem agahdariyan werdigirin. Ji ji aloziyên aborî bigire, ji aloziyên ewleyî bigire, ji aloziyên siyasî bigire, ji aloziyên êrîşên ku dibêjin grûbên nenas van tişta dikin. Ev qas alozî Çareseriya wê raya giştî ya ya li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di serkeftina diyaloga Kurdî Kurdî de didît. Yanî di wê derbarê de dîtina te bigirim kekê Ebdulbasit. Belê kek Cemal ji xwe yanî hinekî bi şîrove û fekirî gerek bêje gelo miletê Kurd li nanê xwe heyiriye. Li sera nan bo weke xeberekî herî bilind di nav ragihandina Kurdî de mixabin. Yanî ev rêveberiya hanê çawa tê karibe xizmeta miletê Kurd bike xwe tê tu nikarê nan pê re bikê. Lê te Kurd û zar û keçê Kurda 12,000 şehîd xistin û bê ku qonaxekê dibûye encamek yekrêzî û û statoyeke Kurdî lê mixabin eva nav rastî miletê Kurd bûye weke esîrê siyasetekeke çewt ku nizanê berê wî li ku de ye û îro jî wek dibêjim yanî îro Kurdistana Rojava ye zengîn bi petrola xwe bi bi arêka xwe û bi jiyana xwe îro mehrûma nan bûye bûye weke xeberê nûça herî giring di nav nûçaya Kurdî de îro nan biha bûye nan erzan bûye filan hatiye girtin filan hatiye windakirin û. Û ji aliyê dî ve xelk li azmana û dera plana dideynin, yekrêziya xwe dimeşin, danûstanê dikin, lê rêveberiya xweser û PYD'ê nakokiya û plana dixe navbera yekrêziya mela Kurd got, Miletê Kurd pê mijûlî va nakokiyê biçûk bike û alem li meydana dî biryara xwe û qedera xwe dimeşêne û hebûna xwe ava dike. Spas bo te Endamê Mekteba Siyasî ya PDK-Sê Ebdulbasit Hemo ku ji Dortmund li gel min.